جدما کو ترکیا دریا توپخانهên xwe ve gundewarên Kobanê, Girêspî û Qamişlokirina armanc û dest bi amadekariya leşkerî kir, ew jî diriya komkirina çekdarên grûpên bi ser ve da ku êrişî Rojhilatê Çemêferatê bike, çendîn şirove ji dawîn pêşhateyên Rojhilatê Çemêferatê û helwêsta Amerîka ku li wê navçeyê xudan hejmûn e hatine holê. Di çarçoveya beşdarî di boltana Arkê de Fêsal Yusuf endamê desteya serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd lê Sûriyê ragihand ku erke li ser civaka navdewletî welatiyên zilhêziyên ku xwe bi xwediyê Sûriyê dibînin ku tevahiya pêkhate û navçeyên Sûrî ji gefên derekî biparêze. û te kes kir ku eger êrişa Tirkiye li ser Rojhilatê Çemêferatê were encam dan, matirsiya kêmbûna rêjeya Kurdan di Rojavayê Kurdistanê de wê durist bibe. Ji aliyê xwe ve berpirsê rêxistina berçav ji bo ragihandin û azadiyan ji Arkê re ragihand ku neyekrêziya navmala Kurdî wekiriye ku civaka navdewletî tu giringiyê nede Kurdan. û dazanîn ku pêwîst e rêkeftinên hewlêr û dihokê werine cîbecîkirin da ku çareseriyek ji bo krîza Rojavayê Kurdistanê re were dîtin. û ya herî pêwîst ew e ku aliyên Kurdî yektir qebûl bikin ji ber ku berê Rojhilatê Çemêferatê li metirsiyeke mezin e. Her wiha siyasetmedarê Kurd Ebdirrehîm Elî ji bo Arkê got Amerîka bi helbijartina bêdengiyê li ser êrişên Tirkiye li ser gundewarê Kobanê dixwaze nameyekî bigihîne ku ji Tirkiye re bêje bi tenê çekdarên PYD ji bo şerê Daişê bikar anîne û Tirkiye hevpeymana herî serekeya ji Amerîka re li deverê. û dilêdwaneke taybet de bo Arkê, Dr. Ferîd Seዕdûn ragihand ku Tirkiye rij de li ser êrişkirina Rojhilatê Çemêferatê û di dema niha de Tirkiye amadekariyan ji bo êrişê dike û di heman demê de qesede çekdarên xwe ji deverên sînorî bi Tirkiye re ji bo bajarokê Hecîn li Dêrezorê vediguhêze.